پرسا لەسەر دەستهڵاتیە عیسا. ڕۆژێکێ چاخی وی di perestgehê de xelk hîn dikir û mizgînî dida. Serekên kahînan şerîetzan û rihspî tev de bi ser dihatin û jê re gotin: ji me re bêje, tu van tiştan bi çi desthilatiyê dikî? An yê got ev desthilatî daye te kî ye? Îsa li wan vegerand û got: Ez ê tiştekî ji we bipirsim. Ka ji min re bêjin, îmatkirina Yuhenna ji ezmên bû an jî ji mirovan bû? Ew bi hevdû şêwirîn û gotin: Eger em bêjin ji ezman e, ew ê bêje çima we ji wî bawer nekir. û eger bê em bêjin ji mirovan e, ji xwe tevahiya xelkê wê me bide ber keviran. Çimkî ew qenc bawer dikin got Yuhenna pêxember e. Îcar wan lê vegerand û gotin: Em nizanin ji ku derê ye. Îsa jî ji wan re got: Ez jî ji we re nabêjim got ez van bi çi desthilatiyê dikim. Pirtûka pîroz, Encîl, silav û rêz xuşk û birayên hêja.